Ji bernameya hilbijartinê ya xwecihî ya 2024 an silav û rêz. Îro em li Culemêrgê li navçeya Şemizdînan in. Em ê li navçeya Şemizdînan bigerin, derheqê hilbijartinê de pirsên xwe bipirsin. Hilbijartinên xwecihî nêzîk bûne. Hêvî û baweriyê te ji vê hilbijartinê çi ne? Wellahî kê ser bikeve pîroz be ji bo we. Lê dilê me gel partiyê de we. Em dixwazin partî ser bikeve. Lê re jî dengê nû nû ye. Lê hêj belî nîne, aşkera nîne ka kê dê serkeve. Dilê me wê de ye ku bo memleketê kê xizmetekê bike, kê ser bikeve bila ew pîroz bîtin, ew mubarek bîtin. Xwaziya me ew e ser hilbijartinê. Pîroz mubarek bît înşallah dê ser bikeve ji partî. Partiya we kîjan e? Ma hewce ye bêjin. Dibe ku temaşevan hez bikin bibihîzin. Başkan çi bêje ew e. Be. Yekê Nîsanê dema ku hûn şiyar bûn hûn dixwazin dîmenek çawa li Şemzdînan bibînin? Wallahî em bêjin dîmenekî çawa Şemzdînan bibêjin. Cîwanê me bikewine qadê. Dema partî serkeve bila bikewine qadê coşa xwe bikin ser bikevin. Hemû bajar, hemû kolan bila alê partiyê ve sor şîn bin, kesk sor bin. Girîngiya vê hilbijartinê ji bo Kurdan çi ye? Girîngiya vê hilbijartinê ne ya belê ya pêş vê de zawarînek bû, vegeriyek bû. Eger partiya Kurda reyekê giş velgirtiba, dê tiştek me re çêbiba lê ne velgirt. Her derê evekê bajarê Kurda partî kêm şikeste xwar, kêm reyê velgirtin. Ji ber hindê ev e demekê zor zor girîng e. Ew ê di demê de ji tebîya hemû bikevine ser sandiqa, hemû xebatê bikin, reyê xwe bidin, xwe nedin paş. Bo partiyê bi qadê jina de serkeftin hebe eger bi taybetî ji bo jina bo pêşketina jina girîng e. Ez dibêjim yanî bo cîwana û bo jina ev hilbijartine zor zor ev e ke ji ber hindê tebiya yanî bangawaziya me ev e em bêjin hemû bila bêhên ser sandiqa xwe nedene paş ev e hebûn û nebûn e yanî ev hilbijartine ji ber vê hindê ez şêm vê şîroveyê ji ser vê hindê bikim. 2019 gelê Şemizdînan kêm ço ser sandiqa sedema vê çi ye? Sedema ew e cîwanên me êre şol nîne çi xebat nîne lêre. Yatırım ji êre nahêne kirin. Ji ber hindê cîwanê me tew çûne derve welatê xerîbiyê. Êrê xebatê dikin. Ji ber hindê zêde tevlîbûna evekê hilbijartinê nîne. Yanî sedema ew e. Hûn dixwazin şaredarî ji we re çi derfeta vekin, ji ciwanan re çi derfeta, çi xizmetê bikin? Wellahî xizmet gelek hene bihên kirin. Her sal xwe nû dikene, nû dikene lê çi xizmetekê we girîng nîne yanî nayê kirin. Em bêjin cihê STK bila zêde bin Şemzîna, cihê xebata bila zêde bin, cîwan bila neçin derve bo xebata bo şolê, bo ekonomiyê ku derûniya xwe rêve bibin. Partî û şaredarî dikarin êre xirbina we ser vê hindê civînekê bikin, bêjin em hez nakin cîwanê Şemzîna bişî derve xebatê biket xwe êre de îdare ketin. Ser vê bilî wê hindê jî cida wê hindê jî dikarin yanî çi bikin tiştê kulturel çand huner ku em bêjin çand û huner ser çand û hunerê tên xebat şên bên kirin ser aliyê sporê tên şên karin bikin. Lê xwe dene paş, çi yatırımê wisa nîne. Ew ji ber hindê cîwanê me têxe derve yanî. Di dawiyê de çi bangawaziyê te hene ji bo kesên ku diçin dengê xwe didin rihî diavêjin? Serkeftin, serkeftin, serkeftin. Merheba, qewet be. Merheba ser ço gelek xêrotin ser çoyê min ser sero. Gelek sax bî spas. Pêşiya me hilbijartin heye û hilbijartin pir nêzîk bûye. Derheqê hilbijartinê de hûn çi difikirin? Xwedê em hez nakin îra akp kar ken. Em hez kin miletê Kurd heme gelek de wît. Gelek rabî rûnît. Cara dî milet neçû se sindiqî. AK Partiyê bir. Miletê me gelek Kurd neçû sindiqê. Înşallah wê carê em ê bibin. Înşallah Kurd dê wê carê ser bikevît, înşallah AKP dê bimkevît. Înşallah rexê doxiyê de yani em gelek hez ken Kurd bibet. Em zêde bin ewekê de ne, basqinê de ne. Yani memleketê me em bê xwedan in, bê sahîb in. Her kesek AKP ga çû îqtidarê bû hema bû qoltixa xwe. Guhê feqîrê ji re nîne, hema bû xwe ye. Mesela tiştek bête şemzîna yardimek, tiştek bêtin hemê bi xwe dibetin. Nadete feqîrê ji re. Mesela gele tişt têne şemzîna da mesela heme îholêtan AKP digirte. Nadete feqîrê ji re, nadete Kurd. Ha ew ye, min gotina me ew ye, min çi gotin dike çi nîne. Girîngiya vê hilbijartinê ji bo gelê Kurd çi ye? Wallahî gelê bo Kurd em hez ken Kurd ser bikevît, em hez ken AKP bimkevît, em hez nakin ser bikevît. Yanî heta niha ew dönemeke AK Partî dönemê de bes bi xwe diket. Haka feqîrê jarê hîç çi nîne yanî. Endamên dem Partiyê diyar kirî hûn çawa dibînin? Dem Noîf Eroxus însanekî gere deyelî ye, milet zor hejî diket. Mirovekî çi ku tawî wê carê gelen merkezî seçmîş neke wê carê milet seçmîş kir. Mirovek xirab nîye, mirovek gele baş e Noîf. Mirovekî gele yanî bo miletî gele baş e. Hene ku bo akê dibêjin bo HDP'ê, bo dem Partiyê he pêj jî mirovekî gere însanekî deyelî bî, mirovekî esnaf e. Mirovekî gela baş e yanî ez wê dibêjim. Piştî endamê toehan ne hilbijartin ji bo we kedkaran hûn dixwazin çi bê çi bê kirin? Xwedê me em hez kin bo miletê xizmetê biket. Em hez kin wê curî hode bibet Noîf Eroxus bîte belediye başxanî bo miletê xizmetê bike. Em hez wê hez kin. Em hez kin bo miletê bo miletê feqîrê jar biket. Yanî he îlakî bi xwe nebîtin yanî. Bo feqîrê jaro biket yanî. Gotina me em çi gotin diket çi nîne. Gelek xêra tu ser çûyê min ser ser a. Ve dema ku yekê nîsanê tu şiyar bûyî tu dixwazî dîmenek çawa bibînî? Ya çawa nî em hez kin înşallah em hez kin em em bibin em kurd înşallah navê Eroxoz înşallah wê cewrê yanî mihêwiya em bibeyn yanî înşallah dê hebetin jî înşallah izna Xwedê yanî AKP dibêjî me niza 2000 çend reî yê derve înane înşallah he çenda jî bînî înşallah em dê hebibeyn. Yanî înşallah ev nobet. Ez naxwim. Çi gotinê te hene ji bo kesên diçin rihî diavêjin? Çi gotin çirîne gela xêro tu ser serê min ser ço min bû a ko we. Gela xêro tu ser çoyê min ser sera. Gelek sax bî spas qewet be ji we re. Selav rêz gelê me re miletê me yê Kurd e. Em Kurd vê carê tabî em hemû bibîne yek. Daxwazeke me jî ew e silayên me jî tu ebrê jî bo wir rêkey. Ya me jî ya duwê jî ew e ku em Kurd vê carê dem partî olarak em vê goyê em serkewtinekê dixwazîn. Vê carê serkewtina me yanê kesî ne bila kes vê goyê AK Partî vê carê bila nebêje ku vê carê ku dem partî nabe. Heke Xweda hez ke em vê carê em hemû ciya dê bên yanê ha. Mentîqa Tirkiyê de bitin ew cî ku hemî cî Kurdistanê em vê carê em hemî carê bên. Em vê carê ku êdî bes êdî heta mirinê em hem bin dest nabin yanê. Yanê zilmeke zor me tête kirin yanê em dibêjin yanê zilim nayête kirin. Yanê zilmeke hin qeder tête kirin me Kurda. Heke Xweda hez ket vê carê jî tabî em hemî yek bîn. Vê carê jî ez dê ez emîn im yanê vê carê serkewtina me Em bê bê ew bê gazinde û bê ew çi sixintîn me nabin înşallah. Ew lêre mesela ew dibêjin em dê lêre em 500 re'ya em dê pêşiya wan da bên. Ew tiştê da niye ew bila wê xewnê nerazên ku ew dê vê carê ben. Heke Xwedê hez ke vê carê Şemzîna û Geverê û Colemêrgê em her em her sê ciya ten em amade ne birinê de. Bila kes xewnekê vê xewnê nerazêtin yanê ya. Bila neçin ser navê me jî bêjin yanê em vê carê Şemzîn em dê 500 re'ya Em dê bên ew tê de nîye ew berin vê carê de çi bila di vê xevnê de nerazin. Be xebat û kelêcaniya hilbijartinê ya Şemîzdînan çawa ye niha? Wellahî vê goyê gûrey gûrey dîtina me yê vê carê yanê vê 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 carê em kesîn dî serkewtina me keskîn e yanê yanê bê loma ye vê carê yanê heke Xweda hez ket vê carê em serkewtî ne yanê. Piştî ku we şaredarî girtin hûn dixwazin ji we re çi xizmet bête kirin? Hevalên ku hatine hilbijartin ji we re çi xizmetê bikin? Xwedî tabî em ê carî wextî ku xizmeta ku me hate kirin vê carî tabî xizmeteke we tu bête kirin ku sibe nebêjin berê xwe bikenê ew tenê ew in ku xizmetê nakin yanê vê carê heke Xweda hez ket. Yanê em hemû dê destê xwe deyne yek xizmeteke zor digihîte kêşan yanê eno ew miletê me yê Şemzîna gelek perîşe yanê bila kes nebêjîtin nike yêt ku têrxarê kesê ha jê feqîr nîye. Vê carê heke Xweda hez ket ku ew ew memleketê me de ticareteke erzanî bikeyte memleketê de yanê. Çi bangawaziyê te, gotinê te hene ji bo kesên ku diçin dengê xwe didin rihî diavêjin? Wellahî ez vê bihê dixwazim yanê ew kesê ku çîte ser sindoqê destê xwe bila dante ser vijdana xwe ew rike kabrayekî Tirk ez ê çim rayê lê dixwazîtin tu kabra dibêje ez ê şo rayê xwe dame te ya tu mêrkêkî Kurd ez ê şo rayê dame te madem tu bizane tu rayê xwe nedeye min madem ez rayê xwe bideme te tu rayê xwe nedeye min o zaman demek me şi vijdan çinîne vê carê her kesek dabî destê xwe dante ser vijdana xwe çîte ser perdey Wextê ku sindoqê danine ve sindoq ya çi ye? Namûs e. Wextê niye ku mirov got sindoq ku dana namûs çi ye? Sindoq ya hinde ye ku her kes e reya xwe bide te xwe. Baş e em spasiya te dikin her hebî. Ez jî spasiyan got dikem ya hatina we ya lêre ez gelek spasiyê dikem. Gelek sax bî malê ava. Pêşiya me hilbijartin heye, hilbijartina xwecihî, derheqê hilbijartinê de hûn çi difikirin? Walla hilbijartina me ez jî 1999 an de belediye başkan adayî HDP ez bîm, min qazanç kirîbî, ev 24 sal e pêş niha de. Yek car me bezir kiriye, 20 sal e li destê me de bû. Carekê yanlişî hat nekirin, me bezir kir. Ama ew care bi zina Xwedê em serketî ne. Kesên Şemizdînan kêm diçin ser sandoqan, derheqê vê de hûn çi dibêjin? Walla hindek nerazî dibin, hindek têşin, hindek qurûcî zaf in, nizanim çi zaf in. Vê qasê ne xwe kesê ger partî çi tişt çênîne. Ama hindek rehetsizî çêdibin zemanê aday aday ya da. Hindek naçin ser sindoqê. Ama ew car gelek ciwan çêbûye û em ê serkevîn. Girîngiya vê hilbijartinê ji bo Kurdan çi ye? Wallahî bo Kurda çar re'î jî zaf e. Hin önemlî ye. Ew ê ku wijdana wê hebe, çi ji destê wê tê, dibe biket seçimê de. Û ne bi sîlahê ne çi te çözülmüş nabe înşallah. Bi re'ya em jî re'yê xwe bidin xwe. Hewcehiya Şemizdînan bi çi heye? Walla hewcehiya Şemizdînan feqîr ye. Zengîn zengîn e, dewletê zengîn kirine. Feqîr jî zor feqîr e. Her du hudûdê dewleta jî hatine girtin. Eger em çûne Iraqê me îdara xwe dikir. Eger qapat bin çûne Îranê me îdara xwe dikir. Niha her du jî qapalî ne. Ev ê mirovê wan bîtin destekê dene yê mirovan nebît. Çi destek wan tune. Çi bangawaziyê te hene ji bo kesên ku diçin ser sandoqan rihê xwe diavêjin? Wallah ez dibêjim her kesekî wijdana wî hebe divê biçe ser sandiqê. Başka çi dînê. Ê baş e gelek sax bî spas. Sax bin spasê dikim bo we. Serketin ya me ye. Hilbijartinên xwecihî pir nêzîk bûne. Kêlêcaniya Şemizdînan çawa ye ji bo hilbijartinê? Îşallah baş e, ciwan e, ser xêrê bî îşallah. Ser xêrê bî. Bo me hemiya jî ciwan e jî, ciwan jî çît. Ser xêrê bî. Tu rehiya xwe dide kê? Rehiya xwe deme xwe. Tu dide kîj partiyê? Deme ezmanê xwe. Be hûn dixwazin ji bo we çi bê çi xizmet bê kirin ji bo Şemizdînan? Em ê dixwazin ku bo me serbestî azadiyek hebît, rehetiyek hebît. Endamên partiya we diyar kiri hûn çawa dibînin? Em baş dibînîn. Em zor baş dibînîn. Ser xêrê jî bî. Înşela Xweda piştevanê bî. Ser xêrê bî. Yekê Nîsanê dema ku hûn şiyar bûn hûn dixwazin dîmenek çawa Şemizdînanan de hebît? Xweda em hez ken ciwan çêbît. Ser xêrê jî bît. Înşela dê çê jî bît. Ez niha Xwedê dê çê bî înşela. Dê ciwanê jî çê bî înşela. Dê bi dilê me jî bî, dilê we jî bî. Çi bangawaziyê te hene ji bo kesên diçin ser sandoqan? Welahi bangawaziya me ew e her kesek re'ya xwe dete xwe, dete ezmanê xwe. Baş e apo gelek sax bê ez te gele negirim. Ser çavê min. Ser serê min giş xêr hatin ser çavê min ser serê min. Ser û çav neyêşên gelek sax bi spas. Pêşiya me hilbijartin heye hilbijartina xwecihî. Hîvî û baweriyê te ji vê hilbijartinê çi ne? Xwedê wê hilbijartinê me ew ez hez kem gelê Şemzîna tenê xwe binasîtin. Re reya xwe nede te kesê tenê bide te xwe. Gela şer me bû Şemzîna wêkê robîta ev bibîte adayî bû AKP zûr şerm e. Ez hez dikim êdî tenê xwe binasim, tenê Kurd, tenê Kurd hebin. Şemzîna de şerm e, deviyekê siqet jî peyda nebiba odaya xwe danê dibû AKP'ê. Gereke bihijiyê na zûr şerm e. Kesên diçin ser sandoqa rihêt xwe diavêjin çi bangawaziyê te bo wan hene? Xwedê bangawaziya min vê gavê bû hindê hey tenê reya xwe bidene xwe. Bihijiyê na êdî şerm e, bo me gelê Kurda zûr şerm e. Em biçin reya xwe bideyne Tirka, bideyne odayekî dî, partiyek dî zûr şerm e. Be şaredarî, hûn dixwazin şaredarî ji bo we jina çi xizmetê bike, çi derfetan veke? Min çi min tenê bû Kurdîniyê, çi şaredarî bû jina min çi tişt vê gavê nehête bîra min zûr heyecanlî me. Gelek sax bî spas ez te gele negirim. Pêşiya me hilbijartin heye û pir nêzîk bûye. Hêvî û bawerî te ciwanan ji vê hilbijartinê çi ne? Dem, dem Partî ye. Ez reya xwe deme xwe ya Kurda, dema Kurdatiya xwe. Namûsa min e reya min. Dema xwe, dema demê. Dem Partî. Hilbijartin ji bo Kurdan çima girîng e? Hilbijartin Kurdatiya ya me ye, dem partiya me ye, bo te bêjim yanî namûsa me ye. Bi te dem Partî li Şemizdînan dê sedî çend rihî wergire? Înşallah sedê 60 em dê lê stînîn. Piştî ku partiya hewa hate hilbijartin hûn dixwazin ji we ciwanan re çi derfet bêne vekirin? Wala bo şûlekê bo me bidine kirin çito bi te bêjim ku îşekê bo me bidine kirin yanî em betalîn nû genc heme betal in tên çin bê şûl bê emel ku şûlekê pê bo genca daxil bikin eya dî bikin hinde yanî ez genca dene na şûlê. Yekê Nîsanê hûn ciwan bi dîmeneke çawa dixwazin şiyar bibin? Bo te bêjim ci tiştekî memleketekî xweş, memleketek ku belediye tiştekî baş bo me biketin em wê dixwazin. Çi bangawaziya te heye ji bo ciwanan yên ku diçin rihiya xwe diavêjin? Bila kurdatiya xwe bîr neken. Bila kes kurdatiya xwe bîr neket. Gelek sax bî spas. Bo te jî spas, zor spas. Malê ava. Te rihiya xwe dayê kîj partiyê? Wala em reviya xwe deyne xwe, deyne ezmanê xwe, dem partî. Be vê hilbijartinê de bi te kîj partî dê li Şemizdîna wergire? Wellahî ez bêjim hema hema bawer key dem partî hep tam pêş e. Sadê çend bi te dê wergire? Sadê 60 dê wergirît. Yekê Nîsanê dema ku hûn şiyar bûn, hûn dixwazin dîmenek çawa di navçeya xwe de bibînin? Wellahî em hez kein em partiya xwe de qazanc bikein, serferaz û serkewtî bîn bo ezmanê xwe, bo miletê xwe çi xeletî tê de nîne înşallah dê serkewîn jî. Umêda min ê hey bi Xwedê. Çi bangawaziyê te hene ji bo kesên ku diçin ser sandoqan? Bangawaziyê me wela ew e ne em her kesekî çi pê çê bît rexê xwe re destê xwe dan de şerefa xwe wijdana xwe li xwe hişyar bin. Ezmanê xwe hişyar bin, reyê xwe hişyar bin û çi xeletî çê nebin û înşallah çê jî nabin. Teşekurê dikim zor memnûn. Pêşiya me hilbijartin heye, hilbijartina xwecihî. Hêvî û baweriyê te ji vê hilbijartinê çi ne? Hêvî û baweriyê me ferseda Xwedê û Pêxembera bê teqeza û bê bala derbas bibît. Çi kes çi mexdûriyatiyê û çi nerehetiyê tê de nebînît. Dilekî xweş û bi azadî derbas bî bo her kesekî se xêrê bît. Hewcehiya navçeya hewe bi çi heye, bi çi xizmetê heye? Birayîniyê û desteviya êk û du destê me destê êk û du bigirîn û bo biratîniyê û bo bo azadiyê û bo bo serbestiya memleketê xwe. Yekê Nîsanê hûn dixwazin dîmenek çawa hebe? Em dixwazîn em li êre Şemzîna navenda hudûdê sê dewleta dayne. Em dixwazîn her rexekî we bo me pêşkevtineka biratî ya azadî bi xwe derbas keyn wekî birayetêk çi mişkîle û çi teqeza û çi nexweşî bo me çênebin. Navçeya Hewe de 2019 kes kêm hatine ser sandoqa rihê di xwe de avêtine. Hûn bo vê çi dibêjin? Em dibêjin her kesek. Re'î huwêtina ser sindoqê bo me şerefek e. Her kesekî hebît tevî destê xwe dan te wijdana xwe bijite ser sindoqê dilê wî kê dixwazît dilê wî li kê bî re'ya xwe bidet ciwantir û serbesttir e bo me îşela azad derkevî. Be çi bangawaziyê te hene ji bo kesên diçin ser sandoqa rihê xwe diavêjin? Bangawaziya min li hemû kesekî fikra wî kî bît çi bît bo azadiyê û biratiyê û destê xwe wê neyek bila li fikra wan çi bî bi xwe baş bidin dinya wê her kesê ew ê çawê tu hebin dinya wê dibînît. Ew ê ku dinya wê bînî zanît piyê xwe dê çawa wê ji her kesek ku beşê jiyana xwe bi rastî û biratînî rêya bed bila destê xwe dane ser wijdana xwe. Baş e gelek sax bî spas. Serê min û ser çawên min gelek xêr hatin ser çawên min. Wek hûn dizanin hilbijartinên xwe cihê nêzîk bûyîne. Ev hilbijartine çi hêviyê dide we? Heyî zanin hilbijartinekê herêmî ye. Ev îqtîdara faşîst hilbijartina herêmî wek referandûmekê nêzîk dibe. Rastî bo me Kurda jî referandûmek e. Çend roj berê Rojhelata Kurdistanê jî hilbijartinek çêbû. Kurdît me yê Rojhelatê jî serketinekî mezin dest xwe xistin. Em jî hilbijartinên herêmî bûna demokrasî, bûna aşîtî em dixwazin kî îqdarekî mezin em dest xwe bixînin vî derê. Mesela me jî tenê hilbijartinekî ewek niye yanî. Bu demokrasiya herêmî gelek muhîm e. Yanî parlamenter parlamenter Tirkiyeyê de jî ew muhîmtir e bo me Kurda. Gerek em wê baş bizanin çunkî îqtîdara herêmî wek Enqerê niye yanî. Em lêre şaredar şaredarê me gel gel e yanî bîçe wê jî heye her tiştê wê heye demokrasî xwe meclîsê xwe karê pêk bînîtin. Ber vî ev hilbijartin bo me Kurda gelek muhîm e yanî. Hewcehiya vê herêmê, hewcehiya Şemizdînan bi çi xizmetê heye? Mesela me tenê xizmet niye yanî. Yanî em vê şeklê nizîk nabin. Rast e şaredarî pirsgirêkê gel gerek bîne ziman çareser bike. Belê mixabin îqtidar vê hêlî de nêzîk nabe yanî. Heme butça herêmê dibire yanî. Çi harîkarî nade. Em jî hêviya wê harîkariya wê hikûmetê wê îqtidarê nîne. Em bîrûbarê gelê xwe heye yanî em pêk ve çi sixintî miletê hebin em pêk ve çareser bikin. Mesela ew îqtidare zanatî zarokî Hatin mektebê navendî jî madê hîşbirinê bela dike yanî zanin ki vê toplumekê eger bielime madê hîşbirinê çi toplum xêra ne malbatê heye ne toplum heye yanî. Yanî dixwazin vê noktê de me xira bike yanî wekî vê çöktürmüş biketin. Ber vê yanî zêde sixintî me yê evek nîne yanî ama mesela bo ciwana bo mektebê bo zimanê kurdî mektebê wan me tenê zanîngeha de yê wekî bijê seçmelî ew ne yanî. Em yê bi xwe girêdayê şaredarê ya de yê çandê hiya çandê bi pêşbirina çandê jî gelek muhîm e. Ev îqtidare dijminê hem zimanê me ye hem çanda me yanî. Gerek serê de em vê tiştê baş bizanin pêş bibin yanî. Wekî dê rêk çêkirin, avînan, çop rakirin mesele niye yanî. Bo me ev zêde pêwîst niye ama zaten ev xizmetekî normal e. Kî bêt zaten wan kare dê pêk bihêtin. Ama ya ziman ya çandê tiştekî cuda ye. Ya demokrasiya herêmî tiştek cuda ye yanî. Gerek ev pêk bêtin yanî. Bo me Kurda jî ev muhîm e. Çunke ev îqtidar hemû tiştê bijî ez tenê me. Ziman tenê bîtin, al tenê bîtin, toplumek tenê bîtin. Bo me jî em bînin gel yanî ne merkezî yanî. Ademî merkeziyetçî bo me daha muhîm e. Em sevî esasî gerek xwe pêş bibin yanî. Hilbijartinên xwecihî yê 2019 de tevlîbûna gelê Şemizdînan, xelkê Şemizdînan ji bo riya avêtinê dengdana li ser sandoqan kêm bû. Ji bo vê hûn çi dibêjin? Yanî hêla demokrasî pişekî jî em paşa mane yanî. Ev e çand sal 2014 15 heta niha wek olağanüstü haleke heye. Yanî êre pêşkevîtin. Ber wê me gelê xwe de zêde perwerde nekir. Yanî civînê gel me neşan pêk bînin. Rêxistin olarak em paş da mane. Ber wê gerek em vana pêş dibînin. İnsanê me bijît me dengekî pojim ne pojim zêde mühim niye. Yani wê evekî da niye. Gerek em ser vê perwerdekî mezin gel gel derbas bikin. Em hem xwe derbas bikin hem gelê xwe derbas bikin. Ber wê piçek kêmawî çêbiye yani. Yekê Nîsanê piştî ku hilbijartin derbas bûn hûn dixwazin gelê Şemizdînan dîmeneke çawa bibîne? Rastî ez min jî du sala şaredarî kir. Wan du sala da qayûm avêtin yani. Ez hotime girtîgehê vê gayê hewt sal û mehekî cezayê daye min ser wê evekê de. Yani çi tiştekî bê hiqûqî bê evek bî. Ama niha hata vê me evekê de jî wan 10 sala ez rehetî neçûm, ez neçûme şaredarî yanî. Derê şaredarî bûme vekirî ne îcrayê cihazî vek tu çi emniyetekî mehkemekî bûme wesa tê de xuya kirin. Ama yekê Nîsanê ev şaredarî ya gel e cihê êş başxana derî wê bû gelê me hemî vekiriye yanî. Her kes pirsgirêkê xwe de rehet dî bêşî bîte ziman bîte ziman Aslanê me yê feqîr bîtin harîkariya wê dihête kirinê yanî wê tiştekî mirov xwediyê tiştî mirov emanetî teslîmê gel bike yanî mirov gelek keyfxweş dibe yanî. Çi gotinê te çi bangawaziyê te hene ji bo kesên ku diçin ser sandoqa riyê xwe diavêjin? Rastî ev mücadele tenê evekî şer nehate qazanç kirin yanî. Em gelek ciya vê mücadeleyê şer de qazanç dikin ama em ser masê wan de dikin. Yanî wekî bêjin devlet Ulusal Kurtuluş Hareketî diyê wekî Latin Amerîka ciyê dinê şoreşekî mezin pêk înane ama gel zêde pêş ve neçû perwerde nebiye xwe emîn bawer bîne çûne ser sandiqê wan de kirine. Yani yê milliyetçî yê faşîst hatine ser îqtidarê ev jî şaşatiyek e. Ama gerek em sandiqê xwe hişyar bin yanî. Hem ser sandiqa hem dengdanê însanê xwe her kesê gerek yani en azından yê êre bît 80% bê 90% bê bîtin bête ser sandiqê dengê xwe kar bînîtin yani dengê xwe jî hişyar bît yanî. Yani besa mücadelekî pê wê ketin. Yani seçim belkî heme meseleyê me çareser nake ama ew jî pîvaneke yanî. Tu vî derê pîvaneke. Em wan de jî jî mücadele her dî devam ketin ama em dê paş kevin yanî. Îro em du gava pêş de biçin bo sibê du gava dike dê pêşa me bin daha rehettir biçin. Berê em gelek ser sanduqa hişyar bin. Ew gelek qargaşa gelek ew çê dikin. Em wekî Şirnexê cihê dinê em êzê dikin hem valî hem garnîzon komutanı yê dinê gel şaredara gel evekî xebatê wê dikin. Em gerek em jî gel olarak tifaq bin yani em jî gel olarak yek bin ser sandıqa mücadele xwe pêş bixin yani. Baş e gelek sax bî spas. Ez jî spas gelek xêratin ser çav.